Piştî bajarê Amedê duyemîn navnîşana pîrozbahiya cejna Newrozê li bajarê Wanê bû. Rewresma pîrozbahiya cejna Newrozê wek her sal îsal jî li bin Kelha Wanê li Parka Çandê hate lidarxistin. Çend roj bû sir û serma ji bajarê Wanê kêm nedibû. Lê di roja Newroza îsal de rewşa hewayî ji bo derketina derve gelek guncav bû. Serê sibê zû xelk pêl bi pêl ber bi qada Newrozê ve hatin. Em Kurd heta saxin em pê Kurdatiya xwe ne em piştî jî dê xwe ne em nabedê em nabe. Ser xêrê bî şola xweş bibarîtin înşallah ser çavan bi xêr ser xêr ji bo me. Hêviya min ji vê Newrozê ev e, Kurdistaneke azad, jiyaneke azad, jiyaneke demokratîk wekhev. Pîrozbahiya Newrozê li bajarê Wanê di kêliyên nav rojê de her germ bû. Û bi dadana agirê Newrozê kelecana nav qadê zêdetir bû. Barişê, barişê pêştir em tu tiştî naxwazin. Birêz Barzanî di qalbê hemû Kurda de cih girtiye. Feqet bona aşitiya Kurd û Tirka bîte arabciyek. Ji bilî endam û serkirdeyên HDP'ê, berbijêrên şarederiyên Wanê û her wisa Serokê Giştî yê Partiya Însan û Azadiyê Mehmet Kamaç jî yek ji vexwendiyê pîrozbahiyê bû. Newrozê derî li gelek tişta veke. 31 Adarê jî ji bo demokrasiyê, azadiyê, aşitiyê û biratiyê, wekheviyê ê derê hebkî fireke û Xwedê riya me teva vekirî bike. Piştî konsertên grûbên muzîkê yên herêmî û hunermendên wekî Yunus Agirî û Qadir Çat, Hevserokê Giştî yê Partiya Demokratîk a Gelan Sezaî Temellî ji xelkên Wanê re gotarekî dirêj pêşkeş kir. Rojeva Temellî her hilbijartinên Sûyekê Adarê bû. Bütün halkları kucaklar. Bütün vatandaşları kucaklar. Ayrımcılık. Serokkomarê welatekî xelkê xwe li hev nake dijmin. Zimanê neyartiyê bi kar nayne, xelkê li hev cuda nake. Lê Serokkomarê me çi dike? Me ji welatê me diqewirîne. Bugün bu ülkenin Cumhurbaşkanı bizi kovuyor. Ahenga Newroza Wanê piştê kajêr sêyan bi dawî hat û girse bêdeng belav bûn. Pîrozbahiya cejna Newrozê li bajarê Wanê bi dawî hat û her kes ber bi mala xwe ve diçe. Lê ji vê qadê du peyamên gelek girîng derketin. Yek ew bû ku di hilbijartinên 31 Adarê de hdp daxwaza palpiştiya dengên xelkên Wanê kir û didu wek her sal daxwaza aşîtiyê. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Wan.